Dem haletekî dî cihekî dî cihê dem haleta qebûlbûna dua beyne el adhan vel îqame. Navbeyna bang û qamet da. Navbeyna bang û qameta dest xwe neken. Şîretên me bangirê gel îmandara herine camiê yekîş mifa û sûdê qazancê çûna camiê niwêja cumaet ew e ku navbeyna bangdanê wekî bangderî bang da û navbeyna qametê duatê da diqebûl in. Ciheke demeke duatê da diqebûl in. Haleteke duatê da diqebûl in. û lazim e îmamên mizgewta jî yanî pêgîrê pê bikin hindek wexti bidene îmandara bisilmana lezê nekin qametkirina newêjê û newêjkirinê çünkü ew ew cih ew wext ew dem cih û demê qebûlbûna duaya gel îmandara lazim e yanî seyda jî mamosta jî pêgîrê pê bikin ecelê nekin qametkirinê û newêj dabestinê.